Hevalekî me dî ji gotê sêda ê ku li mêj neke gelo silav jê re heye yanî silav lê diçe? Belê, însanê ku li mêj neke piştî ku misliman jî bê, yanî piştî ku misliman bê welew li mêj neke jî selam lê diçe. Lewra însanê ku bawer bike bê wele li mêj ferz e, emrê Xuda ye lê ez ji sistayiya xwe ez nakim. Ew hingî dîsa misliman e lê mislimanekî gunehkar e. Wela heta hinek alimê îslamê di mezhebna de dibê na welew ji sistayî jî neke dibê ew dibê kafir yanî piştî ku terka li mêjê bike hey wê were kuştin cezayê wî welew sistayî jî neke hey wê were kuştin neyî dibê kafir nabê kafir alima di ber de îxtîlaf kiriye. Welhasil Selam lê tê kirin lê wade ku ferziyeta li mêjê înkar bike bê li mêjê ne ferz a. Ez li mêjê qebûl nakim henekê xwe bi li mêjê bikey ji xwe hingî dibe kafir. Gava bû kafir êdî selam lê nayê kirin. Divê ku selam li ser kafira newê kirin.